Zêdetir em ê ser van mijarên berev Koşka Spî û hilbijartinên nava Amerîkayên serokatiyê ve em ê birawestîn birêz Îhsan Amêdî parlamentarê berê Kurdistanê û çavdêrê siyasî pawekê raste xwe dêj dihûkê diyal me de. Berêz Îhsan ev demê ya baş zor spas bo demê taybetî jî em behsa rikabertiya germ bikîn lê hêdî hêdî rapirsî hosa diyar dikin Donald Trump bere bere jimarên dengdanê zêdetir dibin. Rapirsî dê wisa berdewam bikin yan jî dê serkeftin ji bo Joe Bidenî bel dîf rapirsiyên tên encamdan. Ev demê ya baş silav li bînerê xweş divî prosa hilbijartina li Amerîka ji li qonaxa hewa hilbijartinê de ye li ber hindê her du rikeber yê serekî yê Komarî û yê Demokratî hewa xwe de bo dest ve înana pêtira dengê hewlatiyên xwe ku dibên hewa germegerm dane tewlerza wê hilbijartinê geşe kiriye. Li ber hindê herêk her rengekî yê peyama xwe bi xelkî radigehîntin herêk cihekî bi pênavî hindê ka dê çawa pêtir xelkî bi xwe rakêşin. Heta ev rû ke pêtira ew rapirsiyê tatîne kirin Senga Joe Bidenî pêtirtir nîşad den. Eger hinde cara ew rapirsî jî hinde cara berew kêmî berew zêde yê ed berjewenda Trumpî de jî bîtin lê bo çûn ew heta ev rûke jî ku Joe Biden pêstir e we cumhurê wî jî pêtir e. Demînî tin ser roja ku pêtiriya xelkî ev ê mayî biçine dengdanê û ka dê ew di xelk erê çend pêgîriyê bi wan Prensîbê berî nû ke hatîne ragihandin yê rapirsîna pê eşkera kirîn û xelkekî gotî em dê digel Joe Bidenî bin dê pêgîriyê pêkenan ne yan îhtîmale gelek cara jî piştrastbûna komeka wî xelkî ku hez piştrast in dê Joe Biden derkevîtin êdî pişikdariyeka kara nekin di dengdanê de bîte egerê hindê ku ew rengê ku heta hat nû ke hatiye nîşadan pîrengî nîşan nedan. Prosa hilbijartina li Amerîka Îhtîmal hindek girê taybet tê de hene çunku te heye dengê xelkî giştî û te heye dengê ku dibên ew koma ya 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 hilbijêra ya ya wîlayeta ku her du pêk ve lazim e bibine harîkar da ku yek çawa bişê bibîte serokê komarê. Ji heta ev rûke wesa tê te nîşadan ku şansê Joe Bidenî pêtir e ya kê dîtir jî heta roja sê heyvê Ku xelk hemî neçin dengdanê jî encam êklana bineve et berjewenda layenekî ji wan her du weda. Taybet wekî te behs lê kirî encam yekila nabin heta êdî cudakirina dengan temamî bê encamdan piştî sê meha datî. Lê ez behsa mijareke din bikin Donald Trump her destpêka van hilbijartinan taybetî jî girêdayî yani dengdayînê pirêka postî du dilya xwe nîşan daye bêje renge destêwerdan hebin nava encamên hilbijartinan de. Ji ber vê yekê jî rêkxiraw hatîne ser xet bêjin eger Donald Trumpî encam qebûl nekirin û got destêwerdanê te kirin em dê xwepêşandan encam dîn. Mijara qebûlkirin û qebûlnekirina encaman ji aliyê Donald Trump ve û vê mijarê hîn çawa dinirxîne? Helbet min pê seyr e serokê dewleteke wisa mezin vê tirsê nîşa xelkî bide di xelkê pê bitirsînîtin. Emrîka dewleteka ya mezina cîhanî ye, dewleteka destûrî ye, dewleteka muesesatî ye. Ew ew jê dibe pîrengî nabîtin. Mumkin nîne ew rê pê bihê dedanan. Du, çênabît serok komar ku xwedanê welat ye, ku destûr destet wî daye ku ew ew hamiyê wê ye, parêzvanê wê ye. Ew berpirs e ku çi ladan û çi xirûqatê destûrî û yasayî çênebine be, şinî ew bêjtin ev tişte dê çêbitin. Ev tirsandina xwe û tirsandineke bo xelkê an ku bizdandina xelkê ye. Tiştekê baş nîye. Bes ev e îşareteke li hindê detin. Ku hestê diketin ku wez'ewiyê baş nîne, li ber hindê vê tirsê nîşa xelkî detin di xelkek biziyêtin bi hindê piştevaniya boçûna wî bikin yan piştevaniya peyama wî bikin û dengî bidenê. Eger ne pîr Emrîka ew dewleta hinda biçik nîne, layenekî heta yê mixabratiya dewleteka mezin bişêtin maytêkirinekê li ser rêrewa rêveçûna pirûsa hilbijartina û dengderê Emrîkî biketin. Emrîkî xwe Têra hindê wê dizanin û destûrê Emrîka jî ew destûr e yê ku yê bi xwedan koma muesesatê Emrîkê hemî çavdêr in. Ber hindê yeşmi ve pêgîriyeka baş dê binemayê wê hilbijartina hête kirin, dê kar jî pê hête kirin û ew tiştê ew nîşa xelkekî de naçêbîtin. Tinê bû tirsandina xelkî ye bi da ku bişêt denga bi xwe bi dest ve bîntin. Çunku heke êk li welatekê wekî Emrîka zêde gaviyekê biket yan xerkekê biketin, Dê ew bitiye deselat destî de yê şemiya pêstir. Ku evrûkey şemiya pêstir û deselat destî da li Emrîka Trump xwe ye. Manayê ege xelkekê xîlafek yan xerqek êk biket dê Trump û cemaetê tî bin. Û ez bar nakem jî li Emrîka Efrîke ev kesanekî heta serok komarî jî bihête dan evî karî biket. Ev ca dê ça mecalî de te dezgehekê mixabriyatiyê dewleteke dîtir kar têkirinê ser rêrewa prosa hilbijartinê bihête kirin. Yani ez sosa hest pê dikim her 2016 jî heta niha jî axivina we wisa ye yanî ku mustehîl e welatekî weke bêjîn Rûsya yan jî heta Îran û Çînê jî destêwerdanek nava hilbijartinan de kiribe çunkî tiştekî wisa di karîna wan de nîne. Ne ev dewlete me dewlet her êkê ecîzet dezgehê xwêt mixabiratiyê teyn. Emrîka xwe cîhanê hemiyê nadet. Dezgehê tu yê emnî jî yê mixabiratî jî şemî cîhanê bi quwettirin. Ew wê delîvê nadet wê heqî nadete kesanekê dîtir wê kar têkinê bike. Dimînîtin êk tişt. Îhtîmal e eku dibên riayet riayet xelkekî an ku xelkek ku Îranî ye yan xelkek ku Rûsî ye yan xelkek ku miletekê dîtir e. Et nafî welatî de bîtin bikevîte bin bandora Tewecihekê ku ev reîse an yê dîtir bo me baştir bîtin. Bes eve daxilî prosê nabîtin. Eve tenê tekartêkirineka biçîk ser komeka biçîka xelkî de tu welatî da ketin. Ema prosa bi giştî dê ser rêrewa xwe ya û sîstemê xwe yê yasayî yê wî welatî dê pirêveçîtin û kartêkirineka rastewxwe ya ya eşkera nabîtin. Tamam. Berêz Ehsan ez vê carê behsa siyaseta derve ya Amerîkayê bikim beramberî welatên cîhanê bi taybetî jî Rojhilata Naverast. Yanî ez kesatiya bidime aliyekî, ez behsa hem demokrat û hem komariya bikim. Rewşa li Rojhilata Naverast gelek ya aloz e weke aveka em bêjin ya pengiyayê lê hatiye. Çi pirsgirêk nehatîne çareserkirin li çar salên derbas bûyî. Ji bo çar salên dahatî pirsgirêkên ku bên çareserkirin çi partek baştir e? Demokrat yan jî komarî li beramberî siyaseta Rojhilata Naverast? Xwe tu berê xwe bide programê her du parta Komarî an Demokratiya her du carê pêgîrim destûrê dewletê. Emrîka dewleteka destûrî ye. Destûrê wê yê pêgîr e nisbet hemî xelkê Emrîka û hemî hêzê siyasî. Berhindê her êkê bibîte kandîd û serbikevîtin it hilbijartina de her hizbeka bîtin vê gavê gorankariyeka geleka mezin çênaketin et siyaseta xwe ya nîvdewletî de. Çunku her du dê pêgîr bin, êk destûrê dewletê, du berjewendê dewletê. Bo Emrîka çi komarî bin çi demokratî bin, berjewendê to digiring in. Berhindê bo Şerqil Ewsat an Rojhilata Navî jî giring e ku pêgeyê we yê pihêz bîtin ew hêza serekî bin pişên yariyê li deverê bikin û berjewendê xwe biparêzin. Li va qonaxa çûyî de eger çi dibêjin givaştinê tinde cara yê serokekî serokê dîtir gelek pêtir bin ser vê dewletê an dewleta dîtir. Nêrdîmayîkê jî dê bere xwe danê. Ew guvaştin yê xizmeta berjewendê Emrîka dikin. Goreyê wî destûrê yê Emrîka ku her dula an hemî hêzên siyasiyet Emrîka pê pêgîrin. Berindê jî dîtina min li qonaxa vê dîmayîkê em ê bînîn serdestê Trumpî de komeka gorankariyet mezin li Rojhilata Naverast hatine pêş. Ji wana ew pêk hatine Erebî digel Îsraîlî ku eve tiştekê yanî serinçrakêş bûye. Vê Wextê ku em nêzîkî prosa hilbijartinê to bûyne, Emrîka hemleka mezin kir ya tatbî'ê li mabeyna dewletên Erebî, mabeyna gel Îsraîlî. Em hemî zanîn Îsraîlî lûbiyekî hêzê bi Emrîka hey û Ereba jî caliyeka mezin a li Emrîka hey. Ev her du ke îhtîmal e mesleheta Emrîka de di vê qonaxê de anku mesleheta Trumpî de kar bikin çunku Trumpî ev prose hajot. Canibê dîtir dê tu bere xwe bidê givaştinê Emrîka Li ser Îranê li vê qonaxa çûyî de em berexwe dê nabêjin givaştinê Trumpî dibin yê Emrîka. Heta dibin ew mihewlatê Emrîka nabêjin yê Trumpî bo pê tatbî'ê. Li ser Îranê gelekê pihêzin. Her wesa gel Tirkiyê hindek givaştinê dîtirê tey. Her wesa destêwerdana wan li menteqê hemiyê bi rengekê wesa yê eşkera ne. Lê ev hemî Mesleheta Emrîka berî her tiştekî li ber çav te tête girtin. Demînîtin kî çaktir yariyê diketin bû baştir û kêm ziyantir. Mesleheta Emrîka da tiştî tehqîq ketin. Ev ê demînîtin xelkê Emrîkî bi xwe bi xwe teqîm bikin ka çi biwa baştir e, kî baştir şiyaye vê yariyê bikin ev mesleheta xelkê Emrîka da. Lê lazim em ji bîr nekin Emrîka gelek cara serokê Emrîka ka kî bîtin divê tinde tişta biketin bes goreyê wan sîstem û wan müessesatê desthilatdariyê li Emrîka serok wê gavê yê destvekirînîne her tiştekî wekû ew hesket biketin. Gelek cara divê tiştekî biket bes müessesatê dîtir çunku Emrîka dewlet li müessesat e. Dê givaştinê kin dê bûçûna serokkomarê el welatî de guhrin bu teweceheke dîtir ku dîtina wan Tamam. Berêz Ehsan te behsa tedbî'ê û asayîkirina peywendiyên nêvbeyna welatên Erebî û Îsraîlê de kir. Heta serdemê referandûmê jî yanê welatên Erebî, medya û sosyal medya welatên Erebî wisa behsa referandûmê dikirin gotin Îsraîl piştgîriya dewleteke Kurdî dike ji bo têkdana aramiya di nava Rojhilata Naverast. Asayîkirina peywendiyê di nêvbeyna Îsraîl û welatên Erebî heta çira de dê karîgerî li ser peywendiya Kurd û welatên Erebî de hebe pêşeroj de renge yanê bibe rêkek ji bo destxistina mafên Kurdan. Xwe divêt em ji bîr nekin rastiyek heye. Peywendiyet Kurdî Erebî gelek kevintirin ji peywendiyet Kurdî û Îsraîlî. Du, Îsraîl çend bihête ser xetê bo piştevaniya me, Îsraîl wê diketin da ku berjewenda xwe wekû kiyanek yê dewleteka taybet el menteqa Rojhelata Naverast nîva dilê Ereba de çêbûye, hemî gava hes ketin. Quweteka dîtir hebît, berûkekê dîtir hebîtin, givaştinê ser wan koma dewletên Erebî û Îslamî biketin da ku hêzê li ser xwe siz biketin. Ez bar nakem Îsraîlî Ejnîdeyeke taybet hebîtin bo Kurda ku Kurd bibine tiştek. Ejnîda Îsraîlî tenê bo hindê ye goşarê li ser xwe kêm biketin. Lê peywendiyet me yê Kurdî û Erebî peywendiyet kevin in. Hinde cara bi eşkera bûne û hinde cara bi rengê nihênî hebûne. Ev pirose hinde cara geşeyê dikin berew pêş ve hinde cara jî paş keşê dikene ve. Em bînîn peywendiyet Kurdî li gel dewletên Erebî berî vê tatbîqê gel Ereba çêbûyne. Bo nimûne Carê êk em Iraqa ku em pênc dewleteke pêtirê tu Ereb bûne şirîkîn destûrî ne. Ser esasekî em ekudin pêkhatê serekî vê dewletê ne. Were bere xwe de peywendiyet me yê Kurdî wextî de gel dewleta Sûriya et xurt bûne, gel Urdunê et xurt bûne, gel dewletê et Xelîcî et xurt bûne, gel Siûdiyê et xurt bûne, wextî de gel Lîbya et xurt bûne, gel Misrê hene. Kewate elaqatê Kurdî gel Ereba hebûne kevintirîş elaqatê Îsraîlî digel Ereban çêt Kurdî digel Îsraîlî. Mînîtin em Kurd taybetî Herêma Kurdistanê çend şeyên geşeyê bideyne va peywendiya bercewenda Herêma Kurdistanê de. Ez şên bêjim vê qonaxa ku taybetî fitra referandûmê û piştî hingî jî careke dîtir hikmeta serkirdayetiya siyasî Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî û Serok Herêma Kurdistanê careke dîtir defeke dîtir xweşkirina peywendiya hate kirin ve Gel wa koma dewletê ku dostet me ne, eş Urdunê bigire, eş Kuwêtê bigire, eş Îmarata bigire, Siûdiyê bigire û ev tiştekê baş e. Kewate em neşên bêjin. Ya giring jî ya giring jî dawiyê weke em bêjin hevsengî hebet nava peywendiya da çi digel Îsraîlê bin çi jî digel welatên Erebî bin berêz Îhsan Amêdî parlamenterê berê Kurdistanê û çavdêrê siyasî û ekê raste xwe ji dûkê digel me de bûn. Zor spas bû. Zor spas. Her bijî.